Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana Hedîseke Pêxember eleyhîsselatu weselam ya ku hatiye rîwayetkirin ji Hezretî Umer, Xuda jê razî bê, em ê bêjin. An Umer ibnil Xettab radiyallahu anhu qal, Beynema nehnu inda Rasûlillahî sallallahu aleyhî wesellem zâte yewmin İz tala'a aleyna raculun şedîdu beyâdi's-siyâbi şedîdu sevâdi'ş-şa'ri lâ yurâ aleyhi eseru's-seferi ve lâ ya'rifuhu minnâ ahadun hattâ celese ile'n-nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem feesneda rukbeteyhi ilâ rukbeteyh ve veda'a kefeyhi alâ fexzeyh ve qâle yâ Muhammed Exbirnî anil Îslam. Hatiye rîwayetkirin ji Hezretî Umer, Xuda jê razî bê, Hezretî Umer dibêje di Arakkê de li cem Pêxember aleyhî selatu weselam ema rûniştî bûn, anîden ji nişka ve zilamek hate cem ma, Cilê wî gelekî spî bûn, miwê wî, pora wî a reş bûn. Ti elametê seferê lê xuya nedikirin. Malûm e însanekî ku bi seferê werê, wextê ku havîn bê, xwêhdan didê, cilê wî toz digirin, pora wî toz digirê ji xwêhdanê. Wextê ku zistan bê, Yan peşk li miho dikevin, herî li cilê miho dikevin, cilê miho şil dibin, pora miho şil dibê. Ev zilamê ku hatî cem Pêxember aleyhî selat we selam ti elametê seferê lê xuya nedikirin. Cilê wî tam spî bûn, pora wî jî tam a reş bû. Kesî ji me jî ev zilam nas nekir. Hezretê Umer dibêje kesî ji me ev zilam nas nekir. Hat heta ku rûnişt li cem Pêxember aleyhî selatu weselam bi edeb, bi terbiya li ser kabê xwe, li ser çokê xwe rûnişt, feesneda rukbeteyhî îla rukbeteyhî. Kabê xwe dane kabê Pêxember aleyhî selatu we selam û her du destê xwe, her du kefê destê xwe danîne li ser rehnê xwe. Û wiha got, Ya Muhammed, exbirnî anil îslam. Got, Ya Muhammed, ka îslamê ji min re bêje, îslamiyet çi ya? Misilmantî çi ya? Ji min re bêje. Pêxember aleyhî selatu we selam got, Îslam ev e, En teşhede en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah. Got îslametî, got kelîma şehdetê bênê, tu bêjê Eşhedû en la îlahe îllallah, Ez şehdebûnê didim, bi qelbê xwe bawer dikim, bi zimanê xwe dibêjim, nînin ti îlah, ti kesê miho ji wa re îbadet bikê û ew jî laîqî îbadet bin tunin, îllallah, ji xeynî Allah pê ve, ew zatê ku wacib e hebûna wî. Ew Xwedayê ku waciba hebûna wî, ew Xwedayê ku ji berê ve heya, heta hetayê yê hebê, her tiştî sa dikê, her tiştî dibînê, quweta wî ser her tiştî heya. Ve enne Muhammeden Resûlullah. Û dîsî ti şehdebûnê bidê, heçîka Muhammed aleyhîsselatu wesselam Resûlê Xweda ya, Pêxemberê Xuda ya, qasidê Xuda ya, Xuda ji nava însane neqandiya, kiriye pêxember, kiriye qasid ji xwe ra, ji bona ku riya heq, riya baş, emrê Xuda ji însane re bêjê. We tuqîme selate û tu limêj bikê, rojê pênc weqît tu limêj bikê. We tu'tî zekate Eger malê te hebê. Tu zikatê bidê, we tesûme Remadana, tu meha Remezanê rojî bigirê, wextê quweta miho hebê, miho meha Remezanê jî rojî bigirê, we tehuccul beyte în îsteta'te îleyhî sebîla. Û tu herê heca beytê bikê, tu mala Xuda, tu Kabê tewaf bikê, eger ku îmkana te hebê, rê vekirî bê, tî musaîd bê. Qale sedeqte. Vî însanî ji Pêxember aleyhîsselam re got, got te rast got. Hezretî Umer dibêje, Feecibna lehu, em jê mane ecêmayî. Hem pirs dike, wextê ku cewab didê Pêxember, tesdîqa Pêxember dike. Dibê em mane ecêmayî. Çima dimênê ecêmayî? Çunku însanekî ku pirsê dike, demekî nizanê. Ê vî hem pirs kir û hem jî tesdîq kir, got te rast got, ji ber wê yekê Hezretê Umer dibê em mane ecêmayî. Vî vî şexsî, vî zilamî ji Pêxember aleyhî selat we selam careke dî pirsî, Feexbirnî anîl îmanî, Got ya Muhemed ka îmanê ji min re bêja, baweriyê ji min re bêja, bawerî çi ya? Qale, Pêxember aleyhî selat we selam got, En tu'mîne bîllahî, Îman ew e ku baweriya te bi Xuda hebe. Xuda ji berê ve heye, heta hetayê hebe. Çiqa tiştekî ku pey re çêbûye Xuda benzemîşî wa nabe ne weke wa ye. Çiqa tiştekî bikeve ser qelbê miho de, çiqa tiştekî bikeve ser fikirê miho de miho tefekur bike Xuda ne wilo ye. Hevalê Xuda nînin, dêwbavê Xuda nînin, zarokê Xuda nînin. Xuda çi bixwazê karê bikê. Ji berê ve heye heta hetayê hebê Xuda. Baweriya te bi Xuda hebî. We melaîketihî, baweriya te melaîketê Xuda hebê. Melaîketê Xuda ne jin in, ne mêr in, xwarin naxwin, avê navexwin, razandin ji wa re nîna, Karê va melaîkete dewamlî taeta, îbadete ji Xuda re taet dikin û îbadet dikin. Gelek çeşîtê melaîketa hene. Hinek jê xêr û guneha yas dikin. Di qebrê de hinek pirsa ji miho dikin. Hinek li ber deriyê cenetê ne, hinek li ber deriyê cehnemê ne, hinek erşê Xuda dihilgirin. Melaîketê Xuda ji pelê dara ji demlê baranê bêhtir in. Çi şiklê ku bixwazin jî karin bikevnê de. Hinek melaîketê Xuda weke Hezretî Cibraîl wehyê tênê ji bo pêxembera. Weke Hezretî Ezraîl qebda ruhê însana dikê. Weke Îsrafîl wextê axirê zemên hat, dawiya dinyayê hat, pif dikê sûrê, qiyamet dirabê. Cara dua ku pif dikê sûrê, însan ji qebrê xwe dirabin. Cebraîl, Mikaîl, Ezraîl, Îsrafîl. Wa we kutubihî, baweriye bi kîtabê Xuda. Xuda însan çêkirina, ji bona ku însan heyata xwe berdewam bikin, ji bona ku emrê Xuda bi cih bênin, ji nava va însana pêxember seçmîş kiribûn, ji va pêxembera jî ji va pêxembera re jî qanûn şiyandin, kîtab şiyandin. Pêxemberê pêşî, însanê pêşî Hezretî Adem, pêxemberê dawî Hezretî Muhammed Mistefa aleyhî selatû we selam Xuda kîtab ji wa re şiyandin. Deh sayfe ji bona Hezretî Adem şiyandin. Deh ji bona Îbrahîm aleyhî selam şiyandin. Sih ji bona Îdrîs aleyhî selam şiyandin. Pêncih ji bona Şîs aleyhî selam şiyandin. Tewrat ji bona Mûsa aleyhî selam şiyand. Zebûr ji bona Dawid aleyhî selam şiyand. Încîl ji bona Îsa aleyhî selam şiyand. Quran ji bona Muhammed Mistefa aleyhî selatû we selam şiyand. Piştî ku Quran hat, hukmê va kîtabê dî hemûa betal bû. Ama hukmê Quranê heta qiyametê yê dewam bike. Hukmê Quranê betal nabe. Quran nayê degîşkirin. Kes nikare Quranê degîş bike. Çunku Xuda Azze we Cella. Hîmaya Quranê wî girtiya. Xuda wiha gotiya, Ve nunezzilu minel Qur'ani ma huwe şifaun ve rahmetun lil mu'minîn. Gotiye me Quran şiyandiya, şîfa ye, rehmet e ji misilmane re. Ji bona ku Quran şîfa ye û rehmet e ji misilmane re, nahêlê godegîş bibê, wiha gotiya, Inna nehnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Muheqeq me zikir şiyandiya, me Quran şiyandiya, ev Quran kelamê me ya, me şiyandiya, ve inna lehu lehafizun, muheqeq em ê wê muhafaze bikin, em ê wê hîmaye bikin, kes nikarê vê Qurana ku şîfa ye û rehmet e ji misilmane re, kes nikarê degîş bike. Ve Rusûlihî, baweriya pêxemberê Xuda. Xuda Eze we Cele gelek pêxember şiyandina. Di Quranê de navê 25 pêxembera derbas dibê. Xuda Eze we Cele hinek ji pêxember aleyhî selam re gotina û hinek negotiya. Minhum men qesesna aleyke we minhum men lem neqsus. Me hinek pêxember ji te re belî kirina, açiq kirina bi te da nezanîbûn û me hinek jî behsa wan nekirina. Li gorî rîwayeta dibê 124,000 pêxember rabûna. Wel yewmil axirî, baweriya bi roja qiyametê. Ev dinya gêçicî ya. Ev dinya belîlî zemanekî wê heye yê xilas bibê, Heyata dewamî, heyata ku her yê hebê axîret heyatî ya. Li axîretê mirin nîne. We tu'mîna bîl qederî, baweriya te bi qederê hebê. Xeyrihî we şerrihî, qedera xêrê jî ya şerê jî her du jî bi îrada Xuda ne. Ema tiştê xêr razîbûna Xwedê pê heya, tiştê nebaş razîbûna Xweda pê nîne. Qale sedeqte, got te rast got. Yanî vî zilamî ji Pêxember aleyhîsselam Îslam pirsî, îman pirsî. Got Îslam çi ya? Got Îslam ew e tu kelîma şehdetê bênê, tu li mêj bikê, tu zekatê bidê, tu rojiyê bigirê, tu herê hecê îmkane te hebê. Bawerî got çi ya? Got bawerî jî Pêxember aleyhîsselam got bawerî, baweriya te bi Xuda hebê, melaîketê Xuda hebê, kitabê Xuda hebê, pêxemberê Xuda hebê, bi roja qiyametê hebê, bi qedera xêr û şera hebê. Yanî şertê îmanê û şertê îslamê pirsîn pêxember cewaba wa da. Qale feexbirnî anîl îhsanî. Vî zilamî ji pêxember aleyhî selam pirseke dî kir. Got ya Muhammed, îhsanê ji min re bêje, îhsan çi ya? Îhsan mana qencî ya. Pêxember aleyhî selatu weselam tarîfa îhsanê wiha kir. Qale en te'budallahe ke'enneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yeraka. Got îhsan ew e tu ji Xuda re îbadet bikî, tu ji Xuda re taet bikî, tu emrê Xuda bi cih bênî her wekî tu Xuda dibînî. Yanî wextê ku miho Xuda bibînî, mihoê çawa jê re îbadet kiribana, tu wilo ji Xuda re îbadet bika. Fe in lem tekun terahu, tu Xuda nebînî jî, fe innehu yeraka, Xuda te dibînî, bi wê mulahezê ji Xuda re îbadet bika ev jî îhsan e. Yanî îhsan ew e ku miho ji Xuda re îbadet bikê her wekî miho Xuda dibînî. Miho Xuda nebînê jî Xuda miho dibînî. Bi wê mulahezê, bi wê duşincê miho ji Xuda re îbadet bikê. Qale feexbirnî an Qale feexbirnî anis-saatî Got ya Muhammed ka qiyametê ji min re bêje. Qiyamet kengî ya? Kengî qiyametê rabê? Wextê qiyametê kengî ya? Pêxember aleyhîsselatu wesselam wiha cewab da, Mel mes'ûlu anha bi'e'lema mine's-sâ'ilî, Got yê ku pirs jê tê kirin ji yê ku pirsê dikê bêhtir nizanî. Yanî ez û ti di nezanbûna hatina qiyametê de miweke hev in. Em nizanin kengî qiyamet a. Ne ti zanê, ne ez zanim. Wextê qiyametê ji Xuda pê ve kes pê nizanê. Kes pêxemberê Xuda jî nizanin kengî qiyametê çêbûye. Sadece Xuda zanê kengî qiyametê çêbibê ji kesî re belî nekiriye. Wiha pirsî, Feexbirnî an emaratiha, got ka nîşanê wê bêje. Yanî elametê qiyametê, nîşanê qiyametê, delîlê qiyametê kengî ne. Qale, Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha got, En telîdel emetu rabbeteha. Got elametek ji elametê qiyametê ew e ku cariya mezna xwe biweldênî. Zaroka ku çê bibê mezinê diya xwe bê. Got ev elametê qiyametê ye. Ev îbaret mufesira muhedisa te'wîl kirina. Hineka gotiye di axirê zeman de hingî cariyê yê zêde bin, însanê hur yê bi cariya ra çine cem cariya, zarokê ku ji wa cariya çê bibin, weka bavê xwe dibine mezinê wa cariya, ev mane lê dana. Û hineka jî gotiya, Di axirê zeman de zarok hingî yê bêemriya dêwbavê xwe bikin, yê qedr û qîmet nedine dêwbavê xwe, dêwbav yê zaroka bitirsihin, her wekî ku kola ji mezinê xwe ditirsihin, ev mane lê dane. Wa en terel hufata û tu bibînî însanê pêxwas ku şekal di lingê wa de nîna. El urata yê bêcil ku cil li wa nînin. El aleta însanê feqîr. Rîa eşşaî şivanê pez ne şivanê deviha wa. Çunku şivanê deviha ji yê pez diha bi qîmetlîtir e. Çunku devih diha bihatirin. Yanî en însanê feqîr yetetawelûne fil bunyanî ku di bînayiya de di apartmane de yarişê bikin evane elametê qiyametê ne. Qale Hezretê Umer dibêje, Thumma intelaqa dibê çû. Felebistu meliyen dibê ewilo ma me sekinî, min dişunce dikir ev kî bû. Thumma qale lî, Pêxember aleyhîsselam pey re ji min re got, Ya Umeru, got ya Umer, Etedrî menîs-sailu, Evê ku pirs dikirin te nas kir? Qultu dibê min got, Allahu we Rasuluhu a'lem, got min got Xuda û Rasulê Xuda diha bêhtir zanê ez nizanim. Qale, Pêxember aleyhîsselam got, Fe innehu Cibrîlu etakum yuallimukum dînekum. Got ev Cebraîl aleyhîsselam bû, hat, hatibû vir, pirs dikirin ji bona ku we bielmênê dînê we. Yanî pirs ji min dikirin, min cewaba wî dida, bi xêra wilo hûn jî dielmîne dielmîne dînê xwe. Rebbê alemê me ji riya Pêxember aleyhîsselatu weselam û ji riya Quranê mehrûm neke. Rebbê alemê dêwbavê ma efû bike. Çawa ku Xuda di Quranê de gotiya, ji dêwbavê xwe re dua bikin, wiha gotibû, Wequl rabbirhamhuma kema rabbeyanî seğîra. Bêje, bê ya Rebbî tu rehmê li dêwbavê min bike, çawa ku biçûkayî wextê em biçûk bûn wa jî rehm li me dikir. Û Xuda Azze we Celle zarokê me jî salih bike, Xuda Azze we Celle miriyê me efû bike, Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî di axretê de jî qenciyê bide me û me ji ezabê êgir muhafeze bike, dawiya xeberdana me hemd ji Rebbê alemê re bin.